Oy. Ama dest pê bikin. Slide nexwîye ne war? Niha? Slide me. Slide te nabîn. Tamam. Slide. Niha xuya kir? Erê. Gelekî baş e. Dengê bi zelal ne war? Dengê te baş tê. Oh. Vay. YouTube ji ve bu. Tamam. YouTube ji kir. Dengê wê girt. Tamam. Me hefta borî me got ki em ê vê hefteyê ca li ser têgehên hukukî bisekine ne war? Yê hukukî bû. Me hinek hazir kir, me hinek peyv dîn, ez bawerim me hefta borî hinek dîbû ez bawerim. Deqaqê ez ya. Em ê wana hema dubare bikin pê diherin. Me vana kirtibû. Vana çûbû. Em hatibûn kîjanê. Tewan bar. Valê Kadir tu bixêr hatiye. Ka mikrofona te girtî. Na wala mikrofona te girtî. Me dengê te nebîst. Dengê te hîne jî girtiye. Hîne jî girtî dengê te. Neyse. Tu me dibîsî bes e. Ama yani car cara hûn jî tevlî min bibin. Ew ê baş bibe. Hevan no? No dengteta. Erê deng tê. Delê var baş cemaat. Barbar ser çava. We digo bakurî Kurdî nizan û we nedigo. We digo bakurî Kurdî nizanin. Ahmed got. Em gelek عيبال ودرينا تزن. Ka we me piyo xwel kir. Deja were na. İja yeko were. İja yeko were. Amasa Kerem ki. تشتغل بهي هر ملتك سي كلاسن سي Erê. نيفاغو هاي بسعودي بجنا إليت أبد بيشكتي Erê. نيفاغو هاي بسعودي بجنا ميدل كلاس Erê. نيفاغو هاي بجنا أندر كلاس أربيتر كلاس يعني الفرق يوا ميدل كلاس يوا كيما تزاني Kême. Yê بيجا bakuriya. أو مشكلة بسر بخايا أو Perskilekeke mezin girana. Lekê divê derê de. إيرو تكنيك جنوا پیدا بو تشتغلوا پیدا بس اگه بیشتر هستی کردوات واری الباما برین هو زافتر باش باوا هذا اگه بیشتر Valla nizanım ama belki kitla mezin Kurdê من هركي وحالي وي هركي وكاك شروشة ده إنسان روشة وفرقش روشة ما yani bu hay tabi yani Türkiye ne velateki varri normale. لا تركي ناتو تركي إسرائيل تركي أمريكا تركي جالكش ويا كانوا yani Türkiye ne devletek normale. كردي بيجي الجوابة باختواني برشبو دجمنجي جالجي إمازن هابونا و دجمني شي جالجت غبي بونا نزان بونا وهاتان هوش. أنا تبي برا دجمني مرة شير ببرا نتشكل به. إيجار وفعكر. نيسا أم دست بيبكن ما بيوتيوب بقري دايه أزيد لينكا يوتيوب جوار بشينه ما بنا وابي بنا از باور مهنك ديبو قاوا نفيسكه تي قوتن نفيسكه دنك تي واز باورب نفيسكه قاوا تي قوتن جين نفيسي وقهد به قشت به لكي داري قشت به الأوفيسي يعني بسويدي جرد بين kontür. Ev nivîskeh jê dibên bîrojî, dibên nivîskeh jî ya jî dibêjin ofîs. Dibêjin ofîs jî. Yani em dikanin binivîsînin ofîs jî. Ofîs. Îjar me got dat
hukuku, dad hukuku, ce dadlik te kirinci dadgehe. Dad lüve dere te geşkirin. Geşkirin, vuataya geşkirin karu barek lüve dere te zivrandın, te gerrandın. Te gerrandın. İjar, nave ve dadgehe jî avahyak ve heyi, binayak ve heyi, apartmanek ve heyi, em dikane bejin apartman jî, ya jî Türkiye ben saray, kasra dadgehi, avahya dadgehi. Yani ce mahkeme lete kirin ve bina ve apartmana ve dadge avahya dadgehi. Ye bir kari digerin dadgehi ile avahya dadgehi dadgeriye dikehane. Ev jî hakimi, ev jî dadgeri. Dade digerine. Gerinende dadgehi pişti hakim. دادگەها ئان دادوەرە Yek dadgeh mahkemeyi. ئەسفام کەمەنانە حاکمم سەر حاکم Hakim dadgeri. نە دادوەرە Dadwar dibe ki begotin em dibêjin dadger dadwar. Em wê jî binivîsînin. Ji ber ku me got ya peyvê dinê jî hebin aliyê we tê dadwar. Dadwar. Dad hukuk var. Nizam. Ev ya binê wê jî li binê hakim yê vanê li dosyaya mêze dikin. Yê li belgeya mêze dike, yê hazir dike, yê evraka hazir dike, yê saziyê bi rêve dibe, gerînende heye, wî karî digerîne. Gerînendeyê dadgehê, müdürê mahkemeyê. Gerînendeyê dadgehê ye. Müdürê mahkemeyê ew jî. Ew jêr dê gotin müdürê mahkemeyê. مامۆستا ئەبێ ئەس مەجبورم دوسێ پرسیارە محتاجم بێگوتی باشی هەنێک لەگەڵمان مشارکە بکەن ینی بێژم دەست پێ بکەن گەریندا ئێ بتە مندعی العامە ینی وەکلاگەری Müdür dibêjin. Müdür, manager. Bir İngilizce menajeri Swedi rektörünün ne var? Rektörü mektebayı nizamı. Yani müdür ne rektörü? Nizamı. müdür بتە المەکتەبێ بتە رێکتۆرە Manager. مانەجر ئەوێ دەنە مەزنەوێ گروپەیە یا بکارتینێ Tamam. Direktör. محکەمێدا بامان رئیس محکەمە ینی مدیری Tamam. رئیس محکەمە Reis dadgere. Reis dadgere. Reis mahkeme. Reis mahkeme. Em dikanın bejin reis mahkeme. Tamam. Ama vaya müdürü. Müdür ne Arabi ne var? Ne Arabi? بله müdür عربية Müdürü. Yani ye gelinende شيف dibêjin çi? شيف Şef. اه Dibe şef bi. Ne menajeri? Ez manager zan. مانجر تيجوتن بالانجليزيه Tamam manager. Ev jî yê dadgehê menajeri dadgehê hemû ye. Yani li wê derê kî dixebite, kî dihere, kî tê, kî saeta xwe tê kar, yani li ser kar e. Gerînendeyê kar û barê nivîsê hene. Yani gaval mahkema tebliğat derdikevin, ya jî agahîname derdikevin, ya jî ewrak derdikeve, kar û barê nivîsê hene. İja gerînendekeyê vî karî dimeşîne. Yani wa kar û barê nivîsê. Gerînendeyê kar û barê nivîsê. Türkiye jêr dibin yazı işleri müdürü. Yazı işleri müdürü. Ye nivîsê wan. Wa kar û barê nivîsê dikin. نابتە مدیرە ئەو نابتە مدیرە جماعت ئەوێ ئەلبامای عربی ئەوتن بێژنەوێ داتیە ینی ئەو نێوێ دایرەی دەجێگوێ هەی وان شۆڵات مەشینتە عربی بێژنێدا Kalem. Jêr dibin kalem van ne kalemi. Kalem dibêjin. Van ne kalemi. Yani ne kalema müdürekî ye. نابحثە قەڵەمیە قەلەم مەفهومی عربی نابتە مدیرە Tamam. Vaya müdürê kar û barê nivîsê ye. Yani di hundirê dadgehê de çi nivîs her were berpirsyarê wî ev e. Gerînendeyê nivîsgehê ji tê gotin. Yani kar û barê nivîsê ya jî gerînendeyê nivîsgehê. Yani nivîsgehekê ye
ما قلت يعني نویسگاه اوفیسه لبی داری کاروباره کی وی کاری تکرن هیه او جی گریننده نویسگاه هیه ایجار بنویده آلی کاری گریننده هیه نه ور گاوا مره مدیره که عامله که یاجی منیجره که به یک جی آلی کاری وی هیه غین دی آلی کاری وی یک جی عامل هنه یعنی گاوا 50,000 حب خباب کاری تهبه همو کار گریننده نکار کار بینه سرکار هیه ما گفت سرکار چیه عامله ال سر کار کرایه کارمندای اد خبتن عامله وانه ملوه داره ما گفت که گاوا دوست یک مرته وکرن مرته توانبار کرن دوز لمدرته ودکن ev dibi doza min doza te doza edine yani ev doz xwestin doz dawayê yê dozê digerîne jî doz dawayê ê dozê digerîne jî dozgerê jêr dibin savcî yê gava îdanametê nivîsandin tu tê tewanbarkirin îjar bîsî rûpel li Tirkî yê min wala ya 64 rûpel bû ya 74 rûpel li ser min nivîsandibû wa doznameyê yani doz li me hatî vekirin doz li me hatî vekirin ez hatime tewanbar kirin ez ser kîjan sûçî re hatime tewanbar kirin çi li me dipirse çi dipirse divê hundirê wê de îdanamê de hundirê wê doznamê de tiştê min kirî hatî nivîsan divê te va kirî qedexeyî te va kirî qedexeyî tu ji vê derê çû vê derê tu vê axaftinê kir te va kir yani ez te ji ber va tiştana îdanameyê Türkiye îdanameyê dozname oklagere yani te ji bo çi tewanbar dikin wê dinivîs ji bo çi te girtin te dan dixistin dadgehê bi nivîskî didin te navê wê doznameyê me got daxwaz heye daxwazname heye ew jî dilekçeya Tirkiye dilekçe ez bawerim erebî derbas bûye dilekçe arzuhal dibêjin tiştê ku tu bixwazî tu bide wan yani ez wan mij dadgehê tiştek xwast ez ê rêlim kaxiz û qelemekê kaxiz û pênûsekê ez ê yê ji dewletê dixwazim ez ê li ser kaxizekê binivîsînim ez ê vekî ez vêya dixwazim navê wê jî daxwaza xwe li ser kaxizê dinivîsim dedim nivîskehê cê ewrak qayîdkirinê ev li vê derê girteka pereya heye girtek me got makbûzı carna dibi senet ya jî tutanak girtek yani gava mere girt û di tekîne girtekekê digire tiştekî dinivîse navê wê girteka pereya yani kê ji me pere dabı kê yani ez ya jî peraş kê bixwazim lazim ez girtekekê amade bikim ez dibêjim ki kaxizekê dîsa radêlmê senet jêr tê gotin tutanak jêr tê gotin ama tu bêjî çi lazim e kaxizekê tu binivîsîn tu bêjî ki me axwaz pere ya me girtî ya jî me dayî navê wê girteka pereya me îjar girtek me got ki tiştekî bê nivîsandin dibe girtek ne war gava mere du kes şahîdiya hev bike li ba hev tiştekî binivîsîne navê wê dibe girtek îjar gava girtî berî ji mahkemê her girtîgehê teyî hakim dibe ki vî mahkumî bigirin îjar girteka hakim dinivîse dibe ki min nivîsan ji ber vî ez vî canûkê camerî dixim hefsê dişînim hefsê lazım e girtekan girtiyan amade bike yani gava tu hatibı girtin lazım e kaxizekê teslîmî te bike bêjin min te girt ava jî kaxiza wê kerem kir navê wê girteka girtiyan yani yê hatî girtin girtekekê ji bo wan tê amade kirin navê wê jî girteka girtiyan e yani îjar gava hîna li qereqolê neçûyê hefsê girteka binçavan heye yani gava tu tê binçavkirin gava tu bê binçavkirin lazım dîsa tutanakekê nivîsekê binivîsîne û teslîmî te bike bêjî ki min ev girt me te xistî binçav ji ber vî tewanbariyê me te xistî binçav me te girtî binçav ew jî ya binçavayê me got girtî heye girtîgeh heye cê gelek lê kes lê hebe wî kara bê lê bê kirin dibi girtîgeh em dikanin ji vê ji bêjin
زندان جی تێ گوتن حەبس جی تێ گوتن حەبس جی تێ گوتن حەبس جی تێ گوتن یعنی جی تێ گوتن حەبس و حەبس یا جی حەبسخانە حەبسخانە yani girtîgeh zindan hebs hepsxana ya jî zindan vana hemû navê girtîgehê fodel çî bi Swêdiyayê fodel هيك تانش fengers tamam ijar suç heye û yê li ber suçeyê yani hetey tu dernekevit dadê mahkemê hetey sucek li te nê ispatkirin tu li ber suçe yani tewanbar e hete te hatî tewanbarkirin tu hîna nebûyî suçdar tu li ber suçe yani gava dema tê li qereqolê hetey cezayê te nê ispatkirin nê birîn tu li ber suçe ji ber ku tu dikanî sibê du sib berat bike yani gava hetey ceza lê nê birîn ber suçî şüphelî ye yani yekî şüphe li ser be şik li ser be ew ber suçe yên tewan lê hatibı barkirin yani êdî tewanbar e êdî derketiye ew daha dibe suçdar yani ê tewanbar bûye hatî suçdarkirin suçlî suçdarkirin ew jî tewanbar e suçdar em dikanin bêjin hatî suçdar îjar ê yekî mere gilî bike û li mere tewanê li me bike yani min ez û cîranê xwe me pevçînî wî jî çû giliya min gilî kir ê cîranê min dibe tewanker ji ber ku wî karî kirî wî çûyî min gilî kiriye ew ê bibe tewanker yani yê dinê mere dikanibê yê şikayet kiriye yê gilî kiriye gilîker ê lê hatî gilîkirin yê lê hatî gilîkirin ez li min gilî bûye yek jî gilîker e yê wî kara kiriye li vê derê dîsa şikdar heye şikdar me gotiya hîna şüphe li ser te heye şik li ser te hebe ew jî şüphelî ye hem tewanbar û şüphelî yani te dinare dibe wela hîna suçdar ama hetey çik nê birîn ceza nê birîn tu şüphelî ye yani şikdar e îjar hinek hene mesela mahkemê de yekî vigirê dayê yani du sê kes têkildarê hevene yani dosyakê de du sê kes müdahilê hevin têkildarin yani dahilê hev bûne navê wan jî têkildar e yani dosyakê de gava du sê kes hebe ew jî têkildar tê fehm gelo رياضة سباس mahkeme dadgeh biryarê dide ya biryara berdana te dide ya biryara girtina te dide ya biryara tiştekî dinê dide yani cezayekî pera dide ew jî biryara dadgehê ye hetey dadgeh biryarekê nenivîse girtekekê binivîsîne ew ê biryarekê bide û bi nivîskî teslîmî te kir navê wêya jî biryara dadgehê ye yani gava em dibêjin ya hakim çi got hakim bi deva nikar bêje hakim çi ji me re bêje lazim ji me re nivîskî bêje bi girtekekê bêje bi pelekekê bêje bi kaxizekê bêje binivîsîne girtekekê û teslîmî meke bêje ki min te girt ez ê te bişînim zindanê an ez te azad berdidim an tu ji derve de bêdarizandin yani ez te nagirim ama mahkema te ya dada te ew bidome ew jî biryara dadgehê ye îjar dozger jî carna biryarê dide yani savcî jî carna biryarê dide biryara wî jî heye
yani biryara dozger jî gava hakim berî ceza bibire berî ceza mere bibire dipirse ji savcî jî dipirse û ji jûriyê jî dipirse dibe hûn çi difikirin vana savcî ya jî dozger biryara xwe dibêje biryara xwe dibêje gelemperî dozger alîgirê dewletê ye ama di rastiya xwe de gerek her de alya jî yani alyakê gava kanûn û zagonên dewletê biparêze ji aliyê dinê yê tewanbar bû yê şiktar bû yê hatî girtin gerek heman demê de wî jî biparêze yani dozger ne mecbûr hew alyakê tenê bigire lazim dibe ki kanûn çi dibêje ez ê vê bigirim wê jî em dibêjin biryara dozger yani karara savcî İja gava mahkema ferz bikim el bajarekê me vê mahkema herêmî em dibêjin ya herêmî ya biçûk îja gava biryarekê didin yani biryarek da got ki ez ê te bigirim ama dibe ki tu dikane biçi dadgeheke bilindtir jêr dibên yargıtay jêr dibên îsnaf yani mahkemeyeka sermirre dibe mahkemeyeka sermirre mi biryara xwe werêda ama tu dikanî vê biryara me qebûl neke û tu biçî mahkemeyeke dadgeheke bilindtir dadgeha bilind wê çaxê mafê te yê çûyînê heye tu ku îtiraz bike me got va dadgeha bilind e ya mesela gelemperî vana di her beşê xwe de hene jêr dibên yargıtay jêr dibên daniştay jêr dibên sayiştay jêr dibên dadgeha bingehîn ya zagonî ya zagona bingehîn anayasa dibêjin yani yasaya bingehîn kanûna bingehîn hetê wê tu dikane biçe ama gava di nav welatekê de ew xelas bibe ferz bikim te ji mahkema herêmî te ceza girt tu îjar biçi mahkema bilind tu çû mahkema ser wê re jî wî jî ceza erê kir tu îjar biçî ya zagonî yani tu bêj ya bingehîn ya dewletê ya herî mezin kîjana tu çû cemûyê wî jî erê kir tu jî dikane biçi mahkema ya Avrupayê mesela ji bo derna ya ahîn tê gotin tu dikane biçi wê derê ama lazim ji bo tu berî biçi ahîmê tu va mahkemana hemûya re derbas bibe yani mahkema herêmî ceza li te birî tu neçû ya bilind te rasta rast tu her ahîmê ew ê qebûl nekin îja li vê derê ew mahkema dadgeha herêmî yerel mahkeme yani ya bajarekî ye ama ya bilind ya welatekî ye biryara dadgehê ya teqeskirî yani carna heye biryar dibe ki tu dikane her îtiraz bike carna jî erê bûye daha êdî dibe rêya wê û îtirazê tu neye li Tirkî kemî 5 sala be mahkemê herêmî veya erê dike dibe ki mafê te tune tu her mahkemeya bilind ya dadgeha bilind dibe tu a herêmî mi 5 sala kemtir ceza dayî te nehew jî tu her mahkema dadgeha bilind îja biryara dadgehê ya teqeskirî heye yani dîsa girtekek dame di girtekê de nivîsan got ki me va teqez kir me va sabît kir tun kesek nikare veya biguherîne ya binê wê biryara dadgehê ya ku ew ê eşkere bibe bên talokkirin yani li vê derê dibe ki mahkemê biryarek dayî ama ew ê bê talokkirin yani ceza didim mere mahkeme ceza didim mere û erê jî dike ama dibe ki ez vî cezayê te hetey 5 sala hetey 3 sala ger tu sûcekî dîsa neke di hefsê de ranezê ez ê te berdim biryara dadgehê ya ku ew ê eşkere bibe bên talokkirin yani dibe ki ez ê cezayê te talok bikim ez ê bihêlim hetey 5 salê dinê nekeve hefsê ji xwe karûbarê xwe bike ama carê dinê sûçekî werê cezayekî werê neke
جارە گەدەن ئەvê گوتنێ دووبارە بریارە دادگەهê ya ku mesela mahkeme cezal mı birrê tamam got ki ez ê 5 sala ceza bidim te me got serçava itiraz tune tamam xelas divê nere ez te neşînim hepsê divê ez te neşînim hepsê li mala xwe bi li karûbarê xwe bi ama hetey 5 sala 10 sala 3 sala 6 sala ew dîrokekê bêje ew bêjî ki gerek tu carek dinê vî cezayekî wiha nebe ger tu bike tu vî cezayê dîsa razê li vê derna tê kirin nizanim li vê derî biryar hene ez حکم bûma bûyî evî Swêdî dibêjne vilkorliks dom vilkorlus dom vilkorliks dom ez sala noteyekê حکم bûma weke me sefara Iraqî şewitandî du sala ser حکم bûma yani ama tu neçû girtîgehê ji ter got carê dinê tu bike tu vî cezayê razê erê tamam carna jî mesela hakimê biryarê bide ama ji bo biryarê ji xwe demê dixwaze yani dibe ki serê min tevlî hev bû ez ê biryarê hetey mehek dinê bidim ez ê dîsal cem xwe li dosyayê mêzekim yani li vê derê nizanim çawayî li wê derê talokkirina vegotinê yani ya gotinê talokkirin pêştexistinê yani ferz bikim ne îro mehek dinê sê mehê dinê dibe ez ê biryara xwe bêjim biryara dadgehê ya talokkirinê ew vebêje yani dibe ki ez biryarê didim sê mehê dinê hakim mahkemê xelas nake mahkeme herkes rûniş herkes gotinê xwe dawî got hakim dibe serê min tevlî heve ez ji xwe rinkî li qanûna binerim îştihatê binerim ka çawayê ez ê dawiyê biryara xwe bidim li vê derê min Tirkiyeyê nivîsayê mahkeme kararının açıklanmasının ertelenmesi yani ew biryara xwe paşê bêje îjar li vê derê hinek gotin hene ji vê ya biçûk bikim monarşî tê gotin mesela Swêdî nîv monarşî ne var nîv monarşî ji ber ku şahê wan heye keyê wan heye qiralê wan heye monarkî bela he yani melekî monarkî bitir melekî melekî îjar em dibêjin keyperest yê key diparêzin yê şah diparêzin divê ki şah ser şahrê kesek tune her tişt ew çi bêje ew wê çaxê navê wî dibe monarşî yani em dikanin mesela anha ji bo Tirkî bêjin ki Tirkî tu bi monarşiyeke tam tê rêvebirin ji ber ku xên dîtayo kesek nikare tiştekî dinê bêje ew çi bêje ew ne mahkeme dikane bêje ne meclîs dikane bêje ne parlamenter dikane bêje keyper ez monarkî yani melekî yani ne republika melekî melekî şah yani melek ve heyt zanî tamam şahı melek keyî êku republik êku cumhuriyet bin ew nabite monarkiya ama monarşi çawa dibe tu zanî mesela anha Türkiye Cumhuriyeti ew peyva yekî gava derbas bibe ser gotina wî gotin nê gotin ser gotina wî gotin tu nebe ser gotina wî gotin tu nebe kesek nikarî bi peyveke jêr bêje ew bûye êdî dîktatörî monarşî yani mesela anha gava key hebe berê padişah hebû key hebûn gotina yekî tenê hebû wî çi gota ew bû yani dua tiştana keyperestî şahperestî monarşî melekî dîktatörî netew heye em netew dizanin milleti netew perestî yani dibe ki netewa me milletê me ser milleta hemû reye dibe nîjada me irqê me ser irqê hemûya reye viya Nazî kiribû Hitler kiribû
سری هر کسی دی پیوا یا دگو باید نه آلمانه آلمان همو دنیا هاتی جبو آلمانا خدمت بکه آنها یهودی ورد بین آنها نزاکی ورد بین او جی نتو پرستیه نتو پرستی نجات پرستیه ırkçılık milliyetçilik Rasizm. لبه داری راپرین هیه جارنا دکانج var mesela her çıkmaz vat peyvana belki rojana neb karanıcı ama öveş var lazım be raperin hem dizanın gava millet lehemberi monarşi lehemberi nijatperesti ya ji lehemberi bedadi be hukukiye gava millet seri rake seri hilde raperin ev raperin millet dibe edi besi em tişki vaha naparezin em tişteki vaha nakhwazin em seri rakın ew gel gava radike dibe raperina gel ya jî dikane mesela yek dibin ya gösteri xwe pêşandan adı ya jî çalakî û eylem adı li derê millet hatî li hemberî hev li hemberî dewletê rabûye raperîn çêbûye ev jî dibe raperîna gel halk ayaklanması raperin ayaklanma îjar çalakî heye çalakî em dizanin çalakî Çalakî û çalakvan. Çalakî û çalakvan heye em çalakvan jî ê çalakî eldar dixe yani ê tevlî beşdarvanên çalakiyê tev beşdarvanên çalakiyê dibin çalakvan ê çalakî li dar xistivin eylemci îjar gava çalakî hev û çalakvan hebe devletek û monarşî be ya jî diktatörî be êrişî wan dikin bi gelemperî li ber kameraya ji ber ku niha sed sala me ya teknolojiyê êrî guleya navîjin çer dikin bi ava şit ya şiddiyayê nizanim li aliyê başûran çi jêr dibin kamyona bi avê tîn û barra ser milletê din ya wanê wek xortomê agirkuja avek hişkin mere dikevin mere dixe xwarê ew jî ava şit de yani dibe ava şit avîj va demê dawiye de îjar boyaxê Kanun. dibêjin çi Vatın kanun. Vakın kenon. İjar va demê dawiye de li Tirkî hem gaza çavê mere dişewitîne dixine navê avê û hem jî boyax dixistine. Yani avê davî jî te ama gazek jî têve ye. Ya çavê mere dişewitîne. Ya qirika mere pûş dike. û boyaxê jî dixê ji bo were ser cilê te tu nav bajir tu kud herre te zev bikin. Hem boyax dixine ew jî ava şit e. İcal mahkeme danışin heye. Ne var? Yani gava emdarı mahkeme em dibe çi? Dibe danışina yekemin ya duyemin ya seyemin. Danışin. Jêr dibin çi? Gava mahkeme mere hebe mere darı ve derê dibêjin çi? Ve derê danışina yekemin ne var? Danışin. Danıştın belki de bir Danışin oturum dibin. Türkiye birinci oturum, ikinci oturum. Yani runuştan aya ekim. Abi runuştan aya ekimin. Mesela gava ve salon gava te dadgah kirin ve deri danışine. Yani danışin trudune ev jite dadızine. Jibo filma jidibejin. Jibo filma tekçi de gotin. Yani danışina nişandana yekemin ya duyemin. Yani gava seminer jî hebe tê gotin. Yani pênc heb semînerê we heye dibe danışina yekemin, danışina duyemin, danışina seyemin, danışina çaremin birinci oturum, ikinci oturum, üçüncü oturum var dibe. Ya yekemin, ya duyemin, ya seyemin, ya çaremin, ya pencemin, danışin. Nizanim Swêdî tê gotin. Nizanim ne var Türkiye. Sey belki. Ne celsa yekem û dosê. Ya ders nerin? Mahkeme nabe ders? Ne ders? Celse. Celse tê gotin. Celsa yekemin ya duyemin. Ji bo sînemayê film ji bo filma çi tê gotin?
يعني روجك سريس بي حتى يباري سيمينار كي بين شاب دانشين هي ام دبن دانشين يعني دانشين هي كمين دويمين سيمين بينجمين Türkiye çi mamsta? Türkiye oturumu Oturum. oturum ama du vataya oturum heye yek oturum ikame oturuma vataya ikame heye yek vataya ve ku birinci oturum ikinci oturum ev heye danışın ya çevirmendi heye yani gavat için mahkeme ki ya evano biborun açık iş kod dagrum çevirmendi kamezek Çevirmendi Rodi ver ya. Çavak ko? Vaga Rodi veri. Jibo kijan peyvi. Boş çevirmendi. Beli. çevirmede burada demo bili tolk. Au bu sitning. Au peyva oturum Svedi bilin sitning. Ne şaretkar bu var dan Jana ötki. çevirmendi Çevirmendi arkada tolk. Rodiya ve Rodi var. Çevirmendi ama çevirge yani ev çtivan hene çevirmen danışman tego. İngilizce merkez çevirmen de tazani. He? İngilizce merkez çevirmen de. Kim ne biz? İngilizce merkez ya Almanya çevirmen de. Çevirmen ne? Rola ve poste ve titli ve dijin çevirmen de ve valati. Değil mi? Çevirmen ye mere kareki darje tişteki mere ped çevire. Tişteki gava mere bir yeki çevire de bir çevirmen. Çevirgeh te gotin carna çevirgeh jeheye mere darı sazya ki resepsiyon dibêjin ya resepxon li vê derê dibên resepxon yani tu diharî tiştekî buwan dişêwire tiştekî gava bipirse ya jî bişêwire jêr dibên şêwirgeh îja li cem me du wateyê wê heye yê vî karî dikin yek şîretkar e yek jî şêwirmend e şîretkar wek خوش نای گوه مره یعنی لبامه یه شیرت al mere dikin mezine merene o nizam aliya ki vi ne hoşe ama şevirmen daha peyvek hoştur şiretkar şiretten nasihat al mere dike yani şevirmen şevirge şiret al tabii ki bejikte ho sahuriya ya babı mı dikanı şiret alma bikin mezine mi dikanı şiret alma bikin bale Dibê ya tu vê reyatê de ne reyek başı ya jî tu vî karî dike ne başı wek wî ew şîret dike ama ya dinê tu dildarî dihar pê dişêwire tu dihar pê dişêwire ve dinê ew tê şîret al te dike tu nar cem kesî cana dikin ama em tevlîhev dikin em nar nabêjin ku ez hatim bi te bişêwirim em divê hatinin tunek şîret al me bike yani ez reyek ne raste me ez reyek ne raste me reyek rast bermixi em diçin jem şîretkar desthilatî heye li vê derê desthilatî iktidar desthilatî iktidar yani yek û gava selahiyet destê yekî de be selahiyet destê yekî de be ew iktidar ne var desthilatî selahiyet yani anka selahiyet avê derê farz dikim destê demokrata deyî desthilat hewin serdest hewin نابتة دستحلاتية إبتة دستحلاتا he دستحلات نابتة دستحلاتي desthilatî nabe desthilatî selahiyetî serdestî ما مصا أبي بتا ودي إبتا حكمة نابتة desthilatî yani Dest- anka dest gava ser destekê rebe destek ser destekê rebe em jêr dibêjin çi em dibe serdestê me ne var سردستا xwediyê selahiyetê ye
خودی صلاحتی و سردستی می و دستلاتی می ذلك سعيد واجد به اقتدار وده الكورشم تيتم بيشم آره مساعدة تلفن خود دنگی خبر ده سوچه به هف گریدایی یعنی هنک تشت هنه مدو سحب سوچ کریه مدو سحب سوچ کریه نه همو دزیه همو فرزوکم دزیه یا جی مباج باجه مvergi revandiye سه چار حب سوچه می وکبن ایجا اف سوچ به هف گریدایی نه به hev gredayı birbirine bağlı suçlar. Yani gava esketim maleke mi dizikir mi dediye wan şikan mi cama wan şikan zam çe şikan. Jvo ve nabete deri şikan cezayek nizate çıkır cezayek nizate. Demek ki tu keti male ev suç behdu gredayı. İjar جمع evvederi. Agahi dayına bine viski heyi. Yani gava hakim, savcı ya jî dozger kibe tiştekî ji mir bêje agahiyekê bide mi lazim il kaxizekê binivîsîne bide mi. Em ji wêr dibên agahîdayîna binivîskî. Yani te agahî dayî mi tu telefonê ji mir dibêje erê ev ez dibêm ez werê qebûl nakim. Ji mir re binivîsîne. Dest nîşan bike paşê bide me ez qebûl bikim. Ew jî dibe agahî dayîna binivîskê ya dozger ya dadger ya gerînende ya serkar em dikane alvê derê hemû tişta binivîsîne. Ya hakim agahî dayîna binivîskî ya dadger em dikane şûna vêya her tiştî binivîsîne. Yani kê nivîskî nivîsan dibe binêvê dest nîşan kiribe ew ewraq ew girtek ew ê biviya wî. İja cama heyê mere tê desteserkirin ne var? Ez ji ber suçekî direvim, ez ji ber suçekî tê direvim, dawiya dawîn di kontrolekê de ez têm girtim. Ew tê desteserkirin. Yani gava mere desteser dike, mere wî karî dike, mere yekî bigire, bê girtin, tê desteserkirin. Seda te fam kir. Tutuklanma. Yakalanma. Çima Sedat Pirsi ez wî bêjim Sedat ji ber ku hukukê nizane. Sedat mühendisi hukukê nizane. Gel wî fehm kiribe ez bê merkez. Yani ji ber ku ne beşawiye. Ez ber wî dibêjim. Dibe ki herî nivîsek ya jî vegotinek yani dersek ya jî te tiştek nivîsan bivin nîşanê yekî divê mijarê di tiştekî nizanî bir nîşanî wî bide. Ger wî xwend û jê fehm kir ew nivîsa te ew vegotina te tiştekî serkeftiye. Tiştê ku femek ve dipirsimê. Ne ji bo te biko. Min ji bo xwe biceribî. Erê not baş dibe eval spas. Ne ji bo te. Ez dibêm ka hele bise ez zanim dersê bidim nizam dersê. Navret dersekî baş diyê. Her carê. Erê binefxîne. Ême dibê Diyarbekirî dibê ber kolteğina. Wî binepxîne. Spas dikim te galî selam. Em kîjana em hatin heşta. Oy. Yani ev jî karekî giştî heye. Yani gavam dibên raya giştî. Milvederê nivîsan diye raya giştî. Ray an jî nêrîna giştî. Nerîna giştî ray ji bo çi ketê gotin? Arabiya mama. Biborî min dengê te nebîstiye esker. موجود رأي بعربية نيرين Vane nerîne. Baya em ji hemû gelê welatê kire em dibên raya giştî. Kamoyî dibêjin. Türkî jêr dibên kamoyî hemû gel gava yek daxuyaniyekê dide serê daxuyaniya xwe de dibe ki ji raya giştî re. Ji hemû gel re. Dibe ji hemû gel re. Yani gava yek daxuyaniyê dide ya ji daxuyaniyê dixwîne kamoyîna. Yani dibe her kesî ez vê daxuyaniyê didim ji bo her kesî.
İcar. Ev giştî raya piranî nayb karanî. Raya giştî, raya gelemperî, hemû. Yani hemû kes. Am dikanin bêje ji her kesî re. Her kesî. Yani her kesê ku li vê derê bi vê mijarê girêdayê ez vê daxuyaniyê dibe ki ez ser navê wan dixwînim. Ez ji wan dixwînim. Bira her kes pê behese. Raya giştî. Li vê derê em dikanin bê sinc ya jî bi sinc binivîsînin. Bi sinc. Sinc ya jî ahlak yek e. Bê sinc bi sinc. Bê ahlak bi ahlak. Yani dikanin bêjin ki tiştekî bê ahlak spart me. Tiş karekî bê sincî spart me. Yani min mecbur kir. Ev karekî bê since ya jî karekî bi ahlakı, bê ahlakı bi ahlakı. Bê sinc bi sinc. Bi ahlakî, bê ahlakî. Gava mere ji ber sûcekî direve hinek mere takip dikir. Didi pê mere. Ne var? Pêketin. Yani li cemek gelemperî dema xort û keçek hevdû direvînin malbata wan pê wan dikeve. Pêketin, takipkirin. Tamam. Ev li pêketin. Yani gava suçtarek çû reviya ya jî tedav pê tu bixwaze wî zef bike, bigire pêketin takipkirin. Tu wî karî wî dişopîne. Şopandin. Pêketin. Yani şopa wî digerin ka tu wî bivîne îjar hûnê çi bîne serê hev nizanim. Dada raya giştî. Me got ray her kesî yê welatekî ye. Yê gelemperî dibe kamuoyu ya hemû kamuoyu ev jî hukuk e. Kamuoyu hukuku. Yani hukuka ji bo hemû gelê. Carna mere sûçekî dike ferz bikim tu anka ereba xwe bişewitîne ji dêrekê. Tu ereba xwe bişewitîne te zirar nedayê kesî hew te dayî xwe ne war. Te ereba xwe şewtandiye ama dewlet dîsal mahkemê li teve dikir. Yani Tirkî wiha ye mahkemê li teve dikir dibe ki te xisar dayî hemû dewletê. Ji ber ku vaya ne malê te tenê malê dewletê hemû ye. Karekî ya jî sûçekî gava tu dikir li hemberî hemû gel dikir. Ev jî dada raya giştî. Genel kamuoyu hukuku. Hukuka gelemperî ya giştî. Raya giştî. İcar. Me got ya navnetewî heye. Navnetewî. Me çima kirî navnetewî? Ev navnetewî ye. Hemû netew em dibin ya yekîtiya welatan heye. Yekîtiya netewa heye. Türkiye dibin Birleşmiş Milletler hukukek wan heye. Yani anha gava devletek dixe edine dibe ki kabra navnetewî têkev nav verme. Çi jê gotin? National tişkî warê û ne dinivîsî ya li ser û ne dinivîsî li ser erebê wan. United Nations. Ew. Belê. Tamam. İcar vaya hukuka wan e. Yani li ba wan jî hukukek heye, dadek heye. Li gorî xwe ji bo welata dadek wan heye. Hukuka navnetewî. Vaya ji bo zaroka hatî diyar kirin, vaya ji bo penabera hatî diyar kirin, vaya ji bo jina hatî diyar kirin, vaya ji bo dara hatî ava kirin, vaya ji bo aborî hatî ava kirin. Hemû dewlet yê endamê wan e di vê hukukê bi hev girêdayîne. Hukukek wanî navnetewî heye. Hukuka navnetewî heye. İcar, me gotibû nijadperest, netewparêst yani ev jî peyvek ji wan e em veya bin. Mafê penaberiyê
penaberiye em dizanin mafê penaberî mültecitiye jar mafekî wan jî heyî ne wer gava tu tê vê derê li ser vê hukûkê re yani ji ber ku peymana wan sözleşma wan bi navnete war heye me got ya ev hukûqa ye ya navnetewî îjar bi nê wê navnetewiyê de hukûqa navnetewiyê de mafên penabertiyê heye li wê derê hatî diyarkirin ev jî yani aliyekî xwe digêjê hukûqa navnetewî ji wê jî derdikeve dibe hukûqa penaberiyê yani gavaz hatim vê derê ez li ser wê hukûqê hatim ez dema hatim Swêdê min mafê penabertiyê xwest min got kî welatê ku ez lê me zulmê li me kiriye ez ji ber vî dixwazim mafê penabertiyê hûn bidin me wan jî camêra gotin mafdar mafê penabertiyê dame azad gotî asîlê ret asîlê ret Türkiye xwe çi ye? Türkiye xwe mültecî hukûqû mültecilîk hukûqû tesdiqkirin ya jî erêkirin yani kağıdek tê nivîsandin dibe tak tê nivîsandin îjar dawiya dawîn gerek yek erê bike ne var yani tê ba me ez wê kaxizê erê dikim îmze dikim destnîşan dikim em dibe tesdiqkirin ya jî erêkirin yani hatî dibe erê ev ceza ev nizanim çi li cê xwe de ye em dibêjin ya yerindedir onaylama em dikarin bêjin ez ê Türkî jî nîşanî we bidim kesin viyanê bixeyde ama lehevkirin heye anka du alî min û yekî me pevçinê kî tê dikevin navbera me niha berê rûspî diketin yani gava digoya ma rûspîyak bira têkevin navbera we rûspîyak yekî ixtiyar bira têkevin navbera we heqê çil ser kê hebe bira li hevdû bînin li hevdû anîne îjar anha li Tirkî ev qanûnek derxistin gotin ya mahkemê me gelek karûbarê me pirin li vê derê jî mutlaqa heye werez we li hevdû bînin dawa xwe bînin bira neçi mahkemê ez ê lê mêzekim çi ye te 100 lîra dayî vaj dibe 5 lîra em ê her dal hevdû xwin ew ê bo 75 lîra law da der 75 bidin nearif lê bê nerin mahkemê li hevkirin e ya jî ji bo tiştekî mere li hev bike anlaşma Överenskommelse ne kak Azat? Medling svardıkım. li hevkirin mesela du kesa gava Medling navciye kak Azat. Yani net kevin navvandı. Mesela Evet safid. kevin navvandı ve navciye bes avad beşte li hevkirin li hev udet kına az bawartım överenskommelse. Na anha nizam Swêdiya ez Türkiye'yi dizanım uzlaşma dibêjin du kes çîkek navbera wan de heye yani li ser mijarekê li hevdû nakin yekî zaneyê wî karî pisporê wî karî dikevin navbera du kesa dibe kanî ewraqê xwe her cî bidin me ewraqê xwe bidin me ez ê kontrol bikim venerîna wê bikim mêzekim çi heqê kêlkê heye ez çi bêjim hûn ê bi ame bikin ama Raxe bamet bejin navcî dibe navcî jî tê gotin navcî jî tê gotin cemê jî yê dikevin navberê navcî ê wî karî dike ama yê wî karî dikin navcî ê dikevin navberê navcîyê li hevkirin mere li hev hatine yani du eşîr gaban pev diçin ji hevdû mêra dikujin li hev nayên kî dikevin navbera wan gundekî dinê dikevin navbera wan hevalê Azad tu li wê derê dinivîse Förkling Förlikning na.
Listening. نمين بساندية واي فارق. تمام. Överen kommerse. Hala nizanım. Bu uzlaşmayı deyicer ama pırılca mı heyal de çanda kurda da gelek heye. Gava jevdu merad kujin çaval hevdutin. Ya davi hevdutin. Band. Çin nay bir ama. Gredan. Mera çık greydi. Mera destunu ga greydi. Yani vajiboçu mu nivisan de nizanım. Az viyajı yapalım. Gredan mera tişeki greydi. Dadgaha lehev anine heyecar. Yani ya lehev kirne megot ya. Tudarı seri avuli tudarı giliydi ki tudbeki via mafe mukhari nizam çıkiri. Tamam. بری تدرخ به محکمه جزا کرنی سزا کرنی دبی ورز والهفدو بینم والهفدو بینم او جی دادگاه لهف آنینیه ناوی داری دادگاه لهف آنینیه بری روسپی بون روسپیال رودنش لهف تانین آنها دادگاه که وها هی لهف تینه سزا و جزا جی مگوتو بو یکی GP ما مستوى ما أنا أقول ما بيج يرو مثل أي باخوان سر تندرستي من باخوان وارد گوتو بیا ما گوتو بو ایچکه إيه داده تندرستي ولا تندرستي بيجي ما يرو داده حاضر كريه تندرستي خيب من جار دنيجر تمام تندرستي اجور دبن تشبرسي وهاب بشينم ياجي وانت تشتكي حاضر بكم ازي انكل غوري سري خوازي سنك بيوا حاضر بكم جبو تندرستي والله ساعة خوش يا وجي نظام الغوري وين الغوري وي تشتاد بيجم لبدري الغوري خو حاضر بكم يعني نظام جوارش لازم فولت بس حاضر كذي بس ساعتك ده بس بقى ساعتك ده بس وينا نيفينا أنا بايتخت تمام بايتخت سويد ستوكهولم وزارة كار دربه هي نور يه وزير كار دربه هي وزارة جرد بين باقانlık جرد بين ميس كي مش بيراكر وزارت کارین دربه yani یه تکلدار کارین دربه gerinende an sazi abi sazi çima yani ya devam bıkra saziya karin civaki gerine doğru havallo gerinende karin civaki kare sosyale gerinende evi, müdür evi. Saziya karen civaki. Az avya. Galo faham kir ya jim kem got. Az bim kem got. Az avya antajar du dar. Ama her duya ki. Bina. Sazi megot. Werket. Söyledi werket. Sazi. Kar yevi kari dike. Kijan kara dike. Ye civak dike. Civak emjir dibinçe ye sosyal. Ye gel. Saziya karin civaki. Gerinendeyin saziya karin civaki. Müdürü saziya karin civaki. Sosyal işler kurumu müdürü. Yani yen kuvve saziye de gerinendeyi ye karin civaki de ye sosyal ede ev nave ve saziya karin civaki. Saziya karin civaki. Gerinendeyi bazara kar. Mektebel amel. هم bu علمين بها مكتب العمل مشوار کو چنده بره یکی
tercümanya mı ki Süvedi ve Kurdi debe gerek tu biçin mektebel amel nizam sedip haftaya az bejim Arabi de peyve ejden ki honak tamam her davyej mir gotu kişan zamanı zane jbo caridini warget mugop Türkiye ve Kurdi zanı goçava tu Arabi nizam mugona wala tu Arabi peyve ama Arabi nizam mektebel amel gerinende bazara kar saziya bazara kar ye karubar em dikanın bejin karubarji karubar bazara kar yani hemû tiştê gotin gerinende megot müdürü ya jî sazî yani em dikanın bejin gerinendeyê bazara karubar gerinendeyê saziya bazara karubar gerinendeyê müdürü mektebel amel valla Gerininde çi işte mamosta çi zaman adresi ya? format lige Yani gerininde çi zaman ya? gerinende ey kardı gerine ki kardı gerine Gerininde. ki kardı gerine berpirsiyar digerine ve remjir dibin lisaziya ki her hissedi ne mesela gavatı dıçı sosyale ya jî dibistane ki lüve derin rektör ekeyi ne var nave rektör yani Türkiye hemû müdürü ama lüve deri nave on cuda kiriye manager jêr dibin İngilizî manager hat fam kirin müdür çi ya Süvedi müdür hey tu ne nizam Süvedi zanım müdür çi Tu consi şef? Rektora. rektör mektebayı rektör mektebayı ama ye dine çi siz mezek Şef Marokar direktör direktör division manager division direktör division yani şef bir İngilizce derket şef La ansvarlı. Tamam. Gerinende evi ye bir kari de gerine. Yani kar gerandım. Em dibêjin ya kar de gerine dibete bir karib ki serispe çat. Yani hemû kar organizasyon dike. Organizasyon ya dike. Kontrol ya dike nabivi gerinende ye. İjar her saziyak meci yani de hemû saziyadı berpirsiyar hene. Ev düve saziyede yani düve şube düve şahede iyi heri bilindi. Gerinende sazî em dikana avê sazî jê derxin gerinende bazara karubar mektebel amel wezareta parastinê yani li vê derê parastin nizam tabii baş gibi Swêdî nizam me gotibu parastin parêzer hemû kokawiş parastinê Paris kî xwe diparêze wezaretekê bakanlıkekê navê bakanlıkê çi bû ya ji bîra kir department dibêje law departement neyse wezareteke parastinê heye wezareta dadmendiyê heye yani ya dadê heye ne var wezîrê wan heye ew jî yên wezareta wan yani serokwezîrek heye ama serokwezîr nage ji hemû kara dibe tu wezîrê vî kariyê tu wezîrê vî karî yê dadê yê parastinê yê civakê yê perwerdeyê yê parastinê ya jî yê karobarê yê ticaretê bazirganiyê ye îja navê cê ku wezîr lê dimîne navê wê derê jî wezaret e yani gava em bêjin wezareta perwerdehiyê li ku ye yê hemû Swêd karobarê ku perwerdehî berpirsyarê wî herî mezin yê li Swêdê di wê saziyê de di wê avahiyê de redine navê wê avahiyê wezaret e wezareta parastinê ya bergiriyê savunma bakanlığî Yani ve daire. min nebîst Dibe yani ve daire. Daireya herî mezin ama daireya herî mezin erê departement rastı spas
ديبارتمان دپارتمنت إيجار كسايتي هي مثلا أس كسم نور أس كسم أف تشتكي مني كسانية هستكمي هي تشتكي كسانية وكسايتك من هي يعني أز دكانم herkes cudayı kesayeteke viheye kesayete yani hişmendiyamın halu tevgeramın efcara dibejin ya kesayete viye varreye kesayete mu varreye yani ezu dile xwadigrim ya dile xwazu nagre ya jî eşerkeri her tim şer dike ya jî gotuna dike herkes li gorî kesayete xwe tevdigere kesayeti و kesane em dikane bêjin ev tiştekî kesane ya em dibêjin tiştekî taybet e yani vaya hew ji min re ye شلون لهت yani tiştekî kesane ye yani ne ji bo gelemperî ne ji bo malbatê hemû ye ji bo kesekî ye ji bo kesekî bi kesane ye me vatî bû çi mi hatî vê derê dîsa îjar gava gazî kirin em dizanin ne war bawe dibêjin gazî dibe gazî bike bang bike gazî ez bawerim celb erebî ye celb ya jî farsî nizanim celb farsî erebî celb bangê ne war mantıqa celbê bangî wî dike dibe werin celba we hat werin İjar bu Kurdî de gaziye bankı tamam celb her seyeke ki ba meredike biner saziyên devletê pirranî gava yani em dibên celbekşter hat yek ji mir bêj celbek ji mir hatiye cara awilî tiştê ez ê bifikirim ji saziyeke devletê ji mir celb hatiye nizanim bawe belkî ya jî celb derxistin ya jî gazîkirin yani hemû dadgehê haya min jê tune dozger doz li me vekiriye û celbek ji min nivîsandiye celb nivîsandiye gotî em ansökarna ne cemaat edzan لكن كارلسي كال بيجي دوزق المفاكرية دوزقر ez bi kaxizekê fehm dikim yani nameyeke mektubeke bireveke wer ku mala me ez vê vedikim ez lê mêze dikim ku celbek hatî ji mir celbname hatî ji mir re gotî falanca rojê falanca saetê were vê derê dosya dosya açmadır ama işte li vê derê tiştekî dinê cuda ye li vê derê dosya te hatî erêkirin bate dike carna heye sujete tê nanivîse ya jî ew ê çikarî bike nanivîse saziyên devletê dikane mere bi zorê bibe yani celbek gavaşter were tu mecbûr biçe tu naveroka wê zanî bi nizanî be tu zanî bi nizanî be anka sibê mektubek ji mir were bêjikê falanca rojê falanca saetê were li polîs em ê hevdîtinekê biter bikin ez mecbûrim biçim ew celbe berê celb ji bo askeriyê ji dev diketin yani gava wextê wan û askeriyê tê ji wan celbek tê kaxizek tê navê ya bangî wan dike dibe were îjar gazîname ji tê gotin celbname ji tê gotin bi cîhanîn bi cîhkirin îcrakirin yani karek heye ez pêk tînim ya jî pêk anîne pêk anî mere çi karek yekî teslîmê me kiriye gotî mamoste tu dersa xwe bide ez anha telefonê yokim ez ê bim ew kar bi cîh anî ne var me ew kar bi cî anî me îcra wê kir îcrakirin dibêje yani îcrakirin ne îcraya ku mere dest hatine ser mala yekî mere ew karî dema dike pêk tîne
uygulama, yapma, kirin. Yani gavaya kareki biz perme edve me ev kar cih ani. Me ev kar kir, me icra ve kir. Jibo me pek ani. Ez dibim hatman kir. Eri. Lebe deri me ve onaylama gotu bu. Lebe deri disa peyvek dinehi. Rastandın, erekirin. Yani kağıt ekmek gotu bu ya. Lebe deri nekin ne serime tevdihe bu. Ez dibim eri ev kağıt rastı. Orijinal avê li ba min e, li ba min xebitiye ya jî me ev sertifîka, ev dîploma dayiye. Divê wê çaxê binêvê destnîşan bike. Erê bike. Pejir, pejirandin, pejir, divê bipejirîne, bipejirîne. Erê bike, ne var em ji yekî divê bipejirîne. Tu dipejirîne, napejirîne. Tu erê dike, erê nake. Pejirandin onayı, pejirandin jî erêkirine. Pejirandin jî erêkirine. Onaylama. Mere dibêjî ki erê ez vî karî. Wê keçikate yaza. Belê keko. Navê çi ye? Navê te çi ye? Narin. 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 Wow. Navê Şef çi xweş. xweş e. Şef xweş. Şef xweş. Pejirandin erêkirine. Rastandin يعني قبول كرنا قبول kirine. Hadi bir es pejirînim. Tiştekî hatî bermek û gotî ji bo ku em bipejirînin jî pejirî yê qebûlkirî. Dibe ki ev pejirî ye, ev nepejirî ye. Ev hatî qebûl kirin, ev nehatî qebûl kirin. Pejirî. İjar. Li ba me rewa dibêjin. Ez bawerim aliyê başûr zêdetir dibêjin. Rewa. Tiştekî helal e. Meşhur, meşru. Em dibêjin ya, meşru savunma. Xwe parastina rewa. Ya rewa, ya meşru. Meşru. Yani dibe helal e. Helal e. Parastina rewahî meşru savunma. Yani mi xwe parastî ama ev parastin tiştekî ne li rêdeyê. Rêdeyê. Lazim e bê kirin û helal li me. Parastina rewahî. Ya jî meşru savunma tê gotin. Rewa, meşru, ev jî dibe meşru savunma. Ez bawerim xelas bû. Yani tiştê me hazir kirî xelas bû. Ka peyvê gotinê we hebe hûn ji kerema xwe bibêjin ka mêzekê belkî ji xwe tiştekî ji we hîn bibim. Kesekî tiştekî bixwaze bipirsin. Ne bas me tiştekî Allah hazır Allah. nekirî bû. Anha dersa pêşiya me tenduristî ye. Eri tendurist bese baş be. Tenduristî. Tenduristî. Sağlık. Arabî jerdibên çi? Azad tu arabî zana Azad? Belê. Pey pirs çi bû? Tenduristî, sağlık bi arabî çi ye? Saha. Saha. Sahat. Sahat dedi. Sahat te ay. Sahat dedi. Başa. Em ê li ser wê hinekî bixebitin. Hûn ji hinek peyva li cem we tiştê gotin hûn ê jî li ser bixebitin. Hem hinek hişê we biçi ser. Yani ez ê peyva bibînim. Ez ê wek vana anha min çawa nizanmiş kudî. Çend hev pirtûka min erê, çend hev peyvê hat bîra me, yani pev girêdayê têkilî hev bû me dê ji bo tenduristiyê jî ez ê hinek peyva bibînim ama nizanim gelemperî kîjan peyvana ji wir lazim e ez wê nizanim. Tiştekî heval bêjin tu nebe em ê îşev xelas bikin. Min ji wir YouTubeê linka wê neşan, bi ser ji wir bişînim ê bixwaze dikanim ser wê linkê hemû vê çikê guhdar bikin dubare.
هذا مجي نيفسانت تمام از دیسا بشینم کوما واتساپی به لینکا یوتیوب باشه عارفش آواجی خوش ایوار باش و همویار مري برباش ایوار باش آواجی لینکا وی هبان هذا الشب باش ور شباش آوای مو درخست